Dema merov behsa dewleta faşîst dike, dewleta xwînmij, dewleta dagirker, di wê demê de yanî çi tiştê qirêjî gil dinyayê heye yanî tê bîra merov. Him ji aliyê komkujiya de, him ji aliyê şewitandina di firna de, him ji aliyê koçberiyê de yanî çi tiştê em bêjin li dinyayê herî xerab heye dewleta Tirk dimeşîne. Îro dema em dibînin li Efrîn, goristana Efrîn diqulipîne û ew cismanê Tahir davêje ser rûyê erdê. Eva yanî ciyê ke herî pîroz dema dibêje yek wefat bike ya şehîd bikeve, dikeve bin erdê, erd lê xwedî derdikeve. Lê ema dewleta Tirk ew mabû ew jî kir. Dema gil siyarê însanê sivîl xîne ji bo îrada wan bişkîne, ge bêje ge ti carî û nebin wek Kurd xwedî îrade û hemberî min bisekinin û di wechê min re bin. Yanî qirêjiya herî li dinyayê tê meşandin ji xwe ev e. Dema gil çiyayê azad dixe, ew çiyayê ge ev 43 sal gilê dixîne, dike nake îrada wan naşkîne. Îro dema ge em bêjin îrada girêlla, îrada pkk, îrada ew kesê ge îro me îrada xwe û azadiya xwe ji wan girtiye. Îro ge ew li wan dixîne li Başûrê Kurdistanê. Ge li Başûrê Kurdistanê dixîne li malê sivîla dixîne. Ji bo çi? Yanî ji bo ku tenê ku îradeyê bişkîn tu nehêri gelê Kurd bibin yek, tu dixwazî tu wê qirêjiya xwe nî gil dinyayê 400 salî te hikm kir tu îro pêk bînî li ser Kurda ji ber ku tenê Kurd di wecihê te disekinîn û îrada te şikenandin. Ji xwe dema ku em valatiyê dibînin gil çiyayê azad dema ku bi bin dikeve êrîşî Rojavayê Kurdistanê dike. Dema ku li Rojavayê Kurdistanê bi bin dikeve êrîşî çiyayê azad dike. Lê bera ew xweş zanibe ti carî nikare îrada me bişkîne. Me koçber bike, me şehîd bixe, me birîndar bike. Ti carî nikare îrada me bişkîne. Ji ber ku îro ne îrada tenê gelê Kurd e. Îro îrada gelê Ereb e, îrada gelê Siryan e, gelê Çerkes e, gelê Êzîd e. Her kes li vê de rabûyî dawa mafê xwe dike. Dawa ew azadiya xwe nî ku ev çend sal hatî şikenandin dike. Îro dewleta faşîst wê bişkîne. Bes bangaziya min ji hemû mafê mirova heye. Ew kesê dibêjin ku em bi heqê însaniyetê re ye. Lê ma ka heqê însaniyetê? Ku heqê însaniyetê heba îro li goristana Efrîn xwedî derketa. Îro li însanê sivîl wê xwedî derketa dema ku teyarê xwe derdixwe li wan dixîne. Em dibînin li vî alî vî alî wê teyarê xwe derxîne, wê hêza xwe bişîne, wê qirêja xwe bişîne, wê li wê li kesê sivîl xîne. Ji bo çi? Ji bo tenê tu bêje ku ez heme lê ema tu di çavê Kurda de tune yî. Îro bera Başûrê Kurdistanê Mesûdê Barzanî xweş zanibe. Îro ev siyaseta qirêj, ev riya xiyanetê nî ku te girtiye, Te dimeşîne dijî kurdê xwe, dijî birayê xwe, îro ti kes destê te nagire. Dema te digot min Başûrê Kurdistanê stendî bi siyasetê. Îro siyaseta xwe bimeşîn. Îro bes qirêjiya xwe derxwe tu jî êrîşî girêlayê serê çiya dike. Ji bo çi îro wê siyaseta xwe dijî dewleta Tirk bimeşîn. Îro dewleta Tirk ketî nav we di we parçe dike ji hevdu. Dixwazin şerê birakuştiyê bikin. Ji bo çi? Ma ne tu însanekî siyasî yî. Ma ne te Başûrê Kurdistanê stend bi siyasetê. Çima tu wê siyaseta xwe naşixulînî? Îro tê jî bi êrîşê xwe. Tê êrîş bike li ser çiyayê azad. Tê destê xwe têxe destê çeta de. Em vî tiştî hîç qebûl nakin. Bera qisûrê nenerin. Ge em bêjin 43 sal êrîş li ser çiyayê azad çêdibe. Bi 10 salê şoreşa Rojava ti car îrada me nehat şikenandin. Dema ge Efrîn koçber bû li kêleka Efrîn li Şehba îradak hat avakirin. Serê Kaniyê koçber kirin şehîd xistin. Îro li kêleka Serê Kaniyê îradak hat avakirin. Îrada me nayê şikenandin. Îro dema ku dibên îrada me, îrada me li ser fikr û felsefakê ye, li ser xwîna şehîda ye, li ser kedekê ye. Ne dewleta Tirk û ne xeyrê dewleta Tirk bera bi hezarê pêlana li ser me çêkin, ti kes nikare vê îradê bişkîne. Me ev xet girtî û me her kes bi hev re kiriye îradak. Her pêkhateyê îro li vê dekê îradakê dimeşînin, yekîtiyekê dimeşînin, axaftinekê dimeşînin. Îro me bi vê xetê girtî. Îro xeta me wê bi ser keve, wê ne xeta xiyanetê bi ser keve.